Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin, wêje û helbest bin. Bora me Qadir Egîd xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo ji Radya Bûyer FM li ser pêla 103.5 me re bin. Ji xwe wek hûn dizanin bernameya me bernameya Wêjename, bernameyeke wêjeyî, toreyî, Derbarê helbest, roman û çîrokê têkildar e. Her hefteyê em mêvanekî helbestvan yan nivîskar dikin mêvanê xwe û bi hev re sohbeteke xweş diqedîn. Her wiha em wê sohbeta han ber jî re parve dikin. Belê guhdarên hêja hûn dikarin her şemiyê demjimêr şeşê êvarî bi me Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin me re beşdar jî bibin, me re binivîsînin, nerînê xwe jî bêjin. Di rêya rûpela me yê Facebookê re Bûyer Press slash Erebî. Her wiha hûn dikarin di rêya nimreya WhatsAppê re bi me re biaxivin û binivîsînin jî, 093 82 80 814. Her wiha nimreya erdê jî 429 101. Ez ê nimreya dubare bikim, rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî, nimreya WhatsApp 0933 82 80 814 û nimreya erdê 429 101. Belê guhdarên hêja îro mêvanê me li stûdyoyê Nivîskar Nayîf Çipîro me re amade ye. Em hêvî in ku em karibin bi hev re demeke xweş parve bikin. Her wiha pirsê we hebin hûn dikarin wek nimreya me di an xwe kirin me re biaxivin û binivîsînin. Tu bi xêr hatî mamoste Nayîf Çipîro li Studya Bûyer FM. Sax bê, xweş te razî bê. Spas ji bo we jî. Spas. Ji bo wê vî karê ku hûn dikin. Spas mamoste tu bi xêr hatî carek din. Ez sax bê. Birêz Nayîf Cimîro wek pirsa yekem em bike em bipirsin rewşa tevgera çandî û rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê çi derbarê nivîs, helbest bin, çap bin hemû awayî de hûn çawa dikarin lo vê dema han binirxînin? Rewşa rewşenbîriyê wek nivîskara, wek helbestvana, wek wek hemû tiştê ku îro di Rojava de têne kirin gor dîtina me yanî ne di wî asta bilind de ye. Lê bi nefsel wext jî ne di wê asta nizm de ye. Yanî dikarê bêjê di asteke nêvî de ye. Yanî karin baş jî têne kirin û karin jî têne kirin belkî heta tadê jî belkî li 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 mesela çandê dikê, nivîskariyê dikê. Ji ber wek markekê, modelekê piştî 2011 Wek mesela demek hat nû her kes dibîne ku nû gerek tiştkî bikî. Bes belkî ne di wî mistewayê ku tê xwestin gelek hene ne di wî mistewayê de ne jî lê bûye wek markekê. Em ê taybet belkî nivîsa helbestê û wêjeyî. Yani her kesî dest bi nivîsê kir di wî Jixwe ev yek jê ye yanî mesela helbest. Helbest mesela çi kesekî got ew bingeha rewşenbîriyê li cem tune ya ti berê ti mexzûn seqafî wek bi erebî dibêjin li cemê tune ya wek ev modêla hat yanî piştî şoreşa Sûrî 2011 û vir de Dît ku ino gerek ji derve nemênê ew jî wê gerek tiştkî bikê. Fe dît riya herî hesan ya ku tê re derbas bibî mesela çandê û nivîsandinê wan e. Dît ku ya helbestê ye. Bi nav riya helbestê riya herî hesan e yan jî wek te got zexîra ku wek te bi nav kir loga wî jê re lazim e, bingehek rewşenbîrî, çandî jê re lazim e. Yan rêyek hesan e wek te da xuya kirin. Ne ew xwe ne got hesan e yanî Wan hesan dît. Wa hesan dît yani riya ku tê re derbas bibe belkî li nisbet ji warê ya herî hesan e. Yanî wê helbestekê binivîsênê çiqasî astayê bilind e jê re ne gelekî muhim e. Li muhim xwe pê tê de didî xuyakirin. Binema mesela em ê bêjin weka bê Mesela werê li ser dîrokê, ser dîrasata, ser ebhasa û ser va meselê hal û divê berê kar tê de kiribî, berê tê de teavî bî, berê xwendibî, berê mutalaa kiribî, gelek kitêb xwendibin heta ew bingeh li cem çêbûbê karibî malûmatek û Kemek ji malûmata li cemî çi bî bikaribê nû bidê. Ê ew wext belkî pê re tune ya nû dem hat û divê xwe ew jî bidê xuyakirin di vê rewşa ha de. Bige trênê. A bes bêjin wela helbest tişkî hesan e na mesela ez yek jê ez nikarim helbestê binivîsim. Ez nikarim ev ne karê min e. Çima ne hesan ma helbest hestin û nivîsin û peyvin û. Helbest berî hemû tiştî mewhîbe ye. Ew kes mewhîbe ye. Divê ew kesê ku helbestê binivîsî berî berê divê mewhîbe li cem hebî. Mewhîba wî ew nîvê şeva de di riya de meşê çikî dike tenê bimînê û li bala wî na daîmen ser helbestê bê û binivîsênê û di mêjî wî de meselen me bihîstiye taban divê mamosteyê mezin Cegerxwîn di hepsê de bû. Di hepsê di zindanê de bû û cara nîvê şevê ye hevalî tev razayî min û carna ji xew taban kûn şiyar e. Ji nav cihad rabû li ser dîwêr nivîsand. Li ser dîwarê xurfê dinivîsand. Jê pirsîbûn ku mamosta ev çi dinivîsî? Çima nahêle siba? Ku ev wek ilhamê ye, wek wehyê ye mesela helbestê. Vê kêlîkê ev gotin hatine bîra min ku ez nenivîsim heta sibê ji bîra min here. Ev helbest vî rengê hatî ne wela ez wek mihnekê bê hirfa wek tu herê dikanekê li sînaa vekê û tu bê wela ez ê bime senatkar mumkun e bielimî bes helbest te divê mewhîbe hebî. Fa ev mesela tiştê ku min got mesela te ku di rewşa rewşenbîriyê wana Ev yanî ev yek jê taban gelek ciwan bê dî jî hene di mecala bê dî jî erê. Nivîskar Naîf Çibîro çima destpêkê berê xwe da nivîsa ramanî yan bêjin a dîrokî û berê xwe neda nivîsa wêjeyî yan bêjin wek me niha behs kir helbest nenivîsand, çîrok nenivîsand. Çima destpêka wî yekser çû vî warê han nivîsand? Te û her nivîskar destpêkê dest pê dike helbestê dinivîsîne. Wek min got çi karê hebê di mesela rewşenbîriyê de divê ew mewhîbe hebê. Divê ew îstidad rexbe rexbe li cem însan rexba wî ser çi heye. Yanî min meselen tê bîra me ji ji biçûkaya min ve meselen meselê dînî belkî demekê de wilo belkî heta nahiya îslamî ez pê mijûl bûm. Di xwendina xwe yî heta bi cama jî meselen yanî wilo hinekî kêfa min ji van nahiya dihat min dixwest meselê olê nas bikim. Ev rexbe berê li cem hebû. Fe bêhtirê xwe me belkî ne ne meqsûd min dî berê min li bêhtirê xwe di mesela mutalaeyê de xwendina kitêba de bêhtir kêfa min ji vî newê ha ji kitêba re tê û demeke baş mesela min mutalaa dikir dema giha ku eno min dît ku ez karim vê cê binivîsim di wê mecalê de bêhtir min xwe dît. Vî mecalê xwe bêtir dît. û ez naxwazim bi nefs el wext jî ez karekî bikim ku ez pê bihsim karê xeyrî min e û neyê min e û ez xwe lê bikime bela. Ez vê jî na yanî ev jî ne ji tebî min e. Ez dixwazim karekî bikim ku ez çi kesê ku li min behsê nê bê jî bê wela te tişkî baş kiriye ne û wela ez xwe bixime nav meselekê de ku ne ez bibînim ku ne karê min e. Wek em dizanin Rojavayê Kurdistanê di rewşeke awarte derbas dibe û bi taybet em bêjin van sê rojê dawî devera Efrînê ketî bin bombebarandkirina artêşa Tirk de. Wek nivîskar di rola kesê rewşenbîr dûrî îdeolojiya di vê ezmahan di vê astengiya çêbûyî di rola yê çawa dibînî? Çawa dikare bi rolekê bilîzê di vê di vê ezmahan de? Ê rewşenbîr teman di wek erebî dibêjin gotin ki erebe heye. Dibe el elîce end el gara ma tenfa ma tenfa yani ew gotina vêna jî vê yani şerhkirina wê çawa ye dibê ev gotin çilo cem ereba hatiye gotin dibê wextê ku şer çêbû kesek belkî hebû rabû çû hespê xwe cehrî bi serî vekir êm kir ji bo ku pê şer bikê ê got elîce end el gara ma tenfa nema fêde dikê ev karê hena taban ê rewşenbîra Ne îro dest pê dikê. Ne îro gereke dest pê bikê. Ew rewşenbîr ev karê wî ya alîkar bê piştgiriyê bikê ji bo mafê miletê xwe bi hemû awa hemû riya çawa karibê wilo alîkar bê bi doza miletê xwe re. Îro taman tê xwestin yanî kesê rewşenbîr bi çi rengê ku jê bê xwestin gerek e xwe jê nedê alîkî yanî çi ser nivîsa nivîsan nabê çi tedaminê bi bi hêza kurdî re bikê çi kesê ku tişkî nebaş bikê şerê wî bikê bi nivîsandinê xwe yanî Bi rastî milet rakê ser piya li Ewropa bê, li Tirkî bê, li li Sûrî bê, li ku dê çi cihê hebe yanî ev jî dikeve ser milê rewşenbîra de. Taban rewşenbîr di va her şeş heft salê derbas wî de jî tiştine dî jê dihatine xwestin. Ev şerê ku dihate kirin û ev butulatê ku dihatine kirin gerek qelema wî jî wek sîlehekî wî jî bi kar anîbane. Û dibêjim belkî hebin jî yanî ku kar anîne û nivîsandine û ber de teevîne yanî bes belkî ne di wê asta ku tê xwestin bi timametî. Ji bo em hevkî zelaltir bikin birêz Çibîro, wek em bêjin anka li Rojava du hêzên sereke hene, du hêzên siyasî sereke hene û nivîskar jî em bêjin pirraniya wan herêk li hêlekê sekiniye. Hêza ku niha şer li Efrînê dike û berxwedaniyê dike û qurbaniya datîne nivîskarê wê hene û hêza nivîskarê wê hene. Ji her du nivîskara çi tê xwestin? Ji nivîskarê her du hêza îro re çi tê xwestin? Her du her yek li hêza li alî hêza xwe bisekin yan jî yekîtîkê bang kin yan jî erkekî netewî rabin, erkekî dîrokî îro re ji wan tê xwestin. Ez vê yekê dixwazim bêjim. Mamosta di vêna de ê rewşenbîr gerek ew bi xwe zanibî. Yanî aniha te got du hêz hene. Ew bi xwe di mefhûmê xwe de ême ez nabînim du hêz hene. Hêzek heye bes du terefê siyasî hene. Terefê siyasî hene. Du terefê siyasî hene. Tev demê heye ENKSê heye. Te nexwest têxin warê siyasî bes em bê. Erê bê hemdî xwe em însanê kurd bes goştexilî bê hemdî xwe dikeve siyasetê de. Rola ê nivîskar çi tê xwestin? Ê nivîskar. Em ê hêzê siyasî deyn. Belê belê. Kesên hene bi vî terefê re kesên hene bi vî terefê re. Bes ew kesê rewşenbîr rewşenbîr ne weke kesekî şervan e, ne wek kesekî adî ye, însanekî felah e, însanekî karker e, cotkar e. Gerek ew bi xwe yanî muhima xwe nas bike yanî îro şikere ye yanî şikere ye. Meselen îro Erdogan ne bi dizî dibêje. Ne bi dizî dibêje, hişkere dibêje ser televîzyona di 24 saeta de çi cara ku Erdogan diştexilê dibêje ez qebûl nakim çi qeser dewleta Tirkî bikevê, ez qebûl nakim tişkî Kurda hebê, nabê tişkî YPKê hebê ya tişkî PKKê hebê ya piştekî tiştekî filan yanî filan hêza Kurdî hebê xem nake. Dibê Kurd Çênebî tişkî Kurda hebî. Ev kesê rewşenbîr gerek vê meselê wextê vê meselê ku jev der nexê û nas nekê û dijminê xwe nas nekê fe ev ne karê rewşenbîriyê dikê bil esas. Ne karê rewşenbîriyê dikê karekî hizbî dikê heta welew navî rewşenbîr jî bê ew karekî hizbî dikê ne ne rewşenbîrî dikê. Yanî jê tê xwestin îro heger di ber doza kurdî de dikê û çanda kurdî de dikê û mafê kurdî de dikê gerek îro bi yanî ne hewceyê muqedîmat e, ne hewce li canibê miletê xwe bisekinê. Em pirsê tengtir bikin. Di we cihê dijminê xwe de bisekinê. Belê, em pirsa xwe hebkê tengtir bikin, em wilo xweşik zelal bikin. Wek du hêz hene li cem me, du hêzê siyasî, du hêzên nivîskara jî hene. Ji wan her du hêza çi tê xwestin îro re? Ji her dika tê xwestin. Ji her dika tê xwestin. Dev ji hundir xwe hundirê xwe de çi ji wan tê xwestin? Ji ji her dika tê xwestin îro dev ji meselê siyasî berdin. Meselek qewmî heye, meselek netewî heye, îro hê êrîşeke dijmin ser welatê me heye, ser miletê me heye, ser hêza me ya eskerî heye ya ku îro hêvîka me pê re heye ku li pey vê hêza hena sibî kerameta însanê Kurd bê hezandin. Ji wa tê xwestin çi astî bê, çawa ji wa bê xwestin bi wî rengî li canibê vê hêza hev bisekinin û li canibê miletê xwe bisekinin di dijî vê êrîşa dijminatî û hovîtî ku li ser miletê Kurd tê kirin. Kêmanî daxuyanî derxîn. Daxuyanî daxuyaniya derxên li ser enternêda derxên bi navê Yekîtiya derxên bi navê wek ey nivîskar bi navê xwe derxê bi çi rengî jê bê xwestin gerek Ser vê meselê nesekinê û û cenbê miletê xwe bisekinê. Nivîskar li nivîskarê Kurdî em bêjin nivîskarê Kurd û bi taybet li Rojava di ramanê xwe de di fikrê xwe de di nirînên xwe de di nivîsên xwe de em bêjin taybet azad e dema ku dinivîsîne bin bandora tiştekî dinivîsî yan jî di nirînê xwe de azad heq nuqta dinivîsîne. Bi di rengê xwe yî giştî de ne azad e. Di rengê xwe yê giştî de niha îro ez dibînim ne azad e. Belkî nisbek heye, çend kesek heye ew fîek hindik heye azad e di fikrê xwe de. Ew ê hindik kî ne? Ew ê hindik ew ê hizbî ne? Ew ê ne şert e. Yanî Yani hizbî hene azad in rînê xwe de. Heta hizbî hene azad in û hene serbixwe ne navê wan ne ti partiya de ne jî ne azad in. Yanî mesela azadbûnê û serbixwebûnê ne girêdaye heta bi hizbîtiyê ve yanî yek di partîkê de kar dike mumkun e di wê partiyê de kar dike jî bes di mêjiyê xwe de azad e. Yanî îro min got rewşenbîr ne azad in, nivîskar ne azad in. Ez di rengê wê am de dibêjim ekteriya wan e. Ekteriya wan e di bin bandora partiya de ne. Ehzabê Kurdî bi dehê sala belkî duh pêr hazir bûyî wextê Partiya Pêşverû Hemîdê Hecî Derwêş ev mesela heva kir. Min got ev va partiya hene karek kiriye karekî gelkî nebaş. Bi dehê sala ne fikirê Kurdiyetê ne di ber fikirê Kurdiyetê de kar kirine. Di ber fikirê hizbiyetê de kar kirine. Birêz Hemîd jî ev yek daxuyanî kirin. Wî jî ev hema ev ev xal daxuyanî kirin, eşkere kir û Mirîd çêkirine, mirîdê ehzaba çêkirine, ne mirîdê Kurdiyetê çêkirine. Wextê ku ez mirîdê Kurdiyetê bim û ez yek di partîkê de kar bikim ew partî dema ku şaş bê ez ê bêjim tu şaş î. Lê ku ez mirîdê wê partiyê bim ku şaş jî bê ez ê jêr çepka xim. Îro ekterê rewşenbîrê me Mirîdê ehzaban e, ne mirîdê Kurdiyetê ne. Dema ku partiya wî şaş jî dibê, jê re çepka dê û dîfaê di ber de dike û daxuyaniya ji derdixe û ser Fîsboka jî dinivîsêne. Dîfaa şaştiya partiya xwe dike û xwe dike wê behweriyê de jî in wê ya seh ew e. Bes behweriya min de ya seh û ya şaş kengî tê naskirin dema ku însan di mêjiyê xwe de serbixwe bê û û rihê kurdiyetê pê re hebê wê şaş û û ya rast wê jev derxê hinganê ê şaş kî bê ez ê bêjim şaş e û ê ku rast kî bê jî el canbî bisekinim ez ê piştgîriya wî bikim. Fe îro ev tiştê ku li Rojava çêdibê û li Efrînê çêdibê ne bi hacetê Heger ku ez kurd bim û heger mêjiyê kurdiyetê serê min de bê û heger ez mirîdê kurdiyetê bim ne bi hacetê tefkîra zêde ye. Ne hacetê wê ye. Gerek ez berpelka nedimê de. Bêjim bê PYD ev nekiriye û ev nekiriye û ev nekiriye û ez ew berpelkê ku ez dimê de bi rastî ez didime xuyakirin ez newekî ji muberrir didime ji tirka re çêdikim. Kesekî nivîskar li Rojava dijî partiya xwe nivîsandiye. Gor nerînên xwe, qenaetê xwe dî tiştek şaşî heyî di partiya wî de dijî wê nivîsandiye. Ev gelkî kêm e. Ev gelkî kêm e. Gelkî kêm e belkî hebin li ba hebin bes ez naxwazim bêjim wala filan kes ya filan kes belkî ser înterneta carna me dîtiye yanî wilo nekşatin hene kesin hene wilo partiya xwe rexnê lê dikin ino filan kar ser li ser lo erê yanî kur najo bes ne ne di wê dereca ku heta bi talî û bidê xuyakirin û bi timametî serbixwe ye heta wilo hizbî jî bê. Yanî dîsa ez dibêjim hizbiyet û serxwebûn ne ne girêdaye bi tenzîmê ve. Ni welat munezemî yan na filan partiyê de. Dikarê munezem jî bê û tu serxwe bê. Belkî astangî bêhtir jê çêdibin. Tu serxwe bê û tu partîkê de bê wê gelek astangî ji te re çêbibin. Dibêje hinganê gelkî zehmet e ku tu berdewam bikî. Wextê ew partiya tê de gelek şaştiya bikî û dayme di wecihê de bisekinê û tu rexna bikî wê tengayî şer çêbîn mimkun e ya herî bêhtir wê tê cihê xwe nema tê de bibînî. Eger em bêjin di warê partîtî di hizbîtî de kesên nivîskar wilo di ser di ser belkî rexnê bike postekê ser Facebookê binivîsîn yan jî lê bi giştî nivîskarê Kurd li Rojava giya wê asta ku rexneya rêveberiyê yan jî desthilatdariyê bike û bi tûjî û rû bi rû û tiştê şaş bi dixuyanîkirin bêtirs li Rojava. Dema ku ew kesê nivîskar bi serbixwe bê, ekîd wê rexnê bike wê netirsê jî. Û ez bawerim yanî ew kesê ku rexna vê îdareha kirina û rexna em ê bêjin partiyê tev demê ew tev demê bi bi giştî rexne kirina belkî ez yek ji wan me yanî ya me me rexn li wa kirina tu roja min ya asayîşê hatiye devê diriyê min daye gotiye mamosta kerem ke tu tu metlûbê li asayîşê û te ev kiriye te ev kiriye û çênabê tu vê bikî. Ez yek ji wan me yanî me heta min kar di mehkemeyê de jî dikir û min rexn dikirin. Û min digot ez ez hur im di mêjiyê xwe de di behweriya xwe de ez hur im ez rexnê li kê bikim wextê ku dema ez bînim şaştiye. Dûrî siyasetê û desthilatdariyê em vegerin dîsa helbestê û gotinên nazik. Kesê helbestvan tu dibînî bi dirûra nivîskar be. Yani kesê helbestvan karî nivîskar be. Ne di behweriya di behweriya min de nivîskar Nivîskarê heqîqî ez nabînim helbestvan ne bi dirûra helbestvan bê yanî. Kê min ew kesê helbestvan ku nivîskar jî bê di hewriya min de dîtina min de yanî yekî weka mamostayê Cegerxwîn hem helbestvan bû û hem nivîskar bû. Yekî weka mamosta rehma Xwedê lê bê Ferhadî Îçmo helbestvan bû û nivîskar bû. Konê reş helbestvan e jî nivîskar e jî nivîsanî wî hene yanî me ne ne şerta ku di hemû mecalatê çandê de jî ez binivîsim. Yanî ez gelek nav vî rengî hene yanî helbestvanên jî û nivîskarên jî lê ne her kes her kesê helbestvan ku xwe dibînê helbestvan nivîskar e. Ebeden ê me li gor behweriya me ne çi kesê ku îro di Yekîtiya Nivîskara de bi her du parçê xwe û Yekîtiya Rewşenbîra û ji xwe navê wa gelek çêbûna çi kesê ku navî ne û hewiyek di berîka wî de bê nolet filan Yekîtiyê de kar dike û helbestvan e mana tu bû nivîskar. Ez ne wilo dibînim taban. Kesê nivîskar divê helbestvan be. Ya ew jî ne şert e. Ew jî ne şert e. Ez ez bi xwe niha dibêjim ez nivîskar im bes ez ne helbestvan im û nikarim helbestê jî binivîsim. Belkî tê bîra te yekîtiya nivîskar e dema ku berî ku parçebûn çêbibê ez yek ê di lijna teqyîmê de bûm ji bo ku teleba xwe diqedimandin. Wextê ku yekî diqedimand helbest bû. Ew ew pirtûka xwe ew nivîsa xwe ji bo wî ku bibe udû wextê ku helbest bû min digot hevalê xwe min digot ez eşêm ji vê tune yanî ez nikarim bêjim bê ev helbest baş e yan ne baş e ji ber ku ez ne helbestvan im. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em herin navberek kurd û em vedigerin carek din bernameya xwe û cem mêvanê xwe. Yalla. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em carek vedigerin cem mêvanê xwe li stûdyoyê. Lê berî em dest bi pirsên xwe bikin, raporek heye li kontrolê amade kirine ser jiyan û nivîsên mamoste Nayef Çibîro em hev re guhdar bikin. Ji ber min guh dida dîroka olên kevnar ên Rojhilata Navîn, her wiha gelek pirtûk di vî warî de xwendin, gihîştim baweriyekî ku ola Zeredeştî bingeha hemî olan e, ji lewra min yekem pirtûk li ser ola Zeredeştî nivîsî. Di sala 1959 de Nivîskar Nayfê Çibîro li gundê Xalid Gulo çavên xwe li jiyanê vekirine. Xwendina xwe ya seretayî li heman gundî qedandiye. Paşê hetanî bi bekaloryayê li dibistana Tela a bajarê Qamişlo dixwîne. Di sala 1988 an de bawernameya mafnasiyê ji Zanîngeha Helebê wergirtiye. Di ber xwendina xwe re û da ku alîkariyê bi malbatê re bike, terzîtî kiriye. Dûvre kargeheke ruxaman vekir û ta îro jî ew di wî karî de berdewam e. Di ber karê xwe re û dema ku xwe vala didît, bi dest xwe re radihêşt pirtûkekê û bi yek carê xwe ji xwendinê re vala dikir. Nivîskar Nayfê Çibîro bêtir giranî dida aliyên olî û netewî, lewra yekem pirtûka xwe li ser ola Zeredeştî nivîsî. Aniha pirtûkeke wî ya çapkirî bi navê El Zeredeştiye El Esl Wel Neş'e El Dîn Wel Felsefe heye. Çibîro pirtûka xwe ya navborî berferehtir kiriye û aniha amade bûye. Da ku di demeke nêzîk de çapa wê ya duyem derkeve. Destnivîseke wî ya din jî ji bo çapê amade dibe, ew jî bi navê Mukaşefat fi Zemen el Cehîm e. Li gorî ku dide xuyakirin, hewldanên wî yên mezin derbarê hevgirtin û yekîtiya her du yekîtiyên nivîskarên Kurd de hebûn. Lê dibêje ku mixabin ew hewldan bi ser neketin. Nivîskar Nayfê Çibîro endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê ye. Bavê neh zarokan e, pênc keç û çar kur in. Aniha li bajarê Qamişloyê dijî. Belê guhdarên hêja piştî me li wê rapora han temaşe kir û guhdar jî kir, em vedigerin stûdyoyê cem mêvanê xwe mamoste birêz nivîskar Nayif Çibîro carek din tu xêr hatiye. Birêz Nayif Çibîro em li gor me li raporê guhdar jî kir hewldanên te hebûn ji bo nêzîkkirin ji yayên tevlêbûna her du yekîtiyên nivîskarên Kurd li Sûriyê hebûn lê mixabin wek me dît têk çûn. Pêşî ev hejmara mezin ji Yekîtiya Nivîskaran li Rojavayê Kurdistanê û çêbûn belkî şeş hejmar çêbû ji Yekîtiya Nivîskaran. Li van hejmarê hanê çawa dine wek dibêjin halek sihî ye yan jî tiştekî awarteyê ne saxlem e. Mesela zêdebûna ededê nivîskara ew jî esbab li wê hene û taban êm li gor dîtina min ne meselek sehî ye. Belkî di canibkî xwe de wilo dihêlê ku her kesek mijûl bibê meselê nivîskariyê lakin. Netîca munafeseyê, netîca ku dê yekîtiyê nivîskara û sê yekîtiyê nivîskara ku çê dibin, ew meselê meqayîs nema jêr dimênin, nola ev nivîskara û bibê endam di vê yekîtiya ha de û û nasnama yekîtiyê bikê berîka xwe û ev jî jimara wî yanî Dibê wek ya yek ey nivîskarê ku di nav Kurda de heyî şera wî dibê şera ey yek. Netîca vê munafesa ha wê ya hala ya nesihî vê hala hab xwe re tênê ku çi kesekî li ser Fîsboka meselen çend postek ya çend helbestek nivîsiya wê wê tabeên wê ên dê yekîtiya nivîskarê wê temam wî qebûl kin. Taban ev helek dibînim nesihî ye. Yekîtiyên nivîskarên ku çêbûne û endamên wan ji xwe endamên bi sedan e, bi dehan e. Yani li gor yekîtî di nûxyanî kirin endamê herî kêm cem wan 50 endam in û şeş yekîtî li cem me hene. Yani tu dibînî ew kes nivîskar li cem me Rojava hene. Giş nivîskar in yan jî wilo hema bê pîvan ew kirin nivîskar. Baweriya min de wextê ku xirbalek çêbibe yanî wilo li gor miqayîsê heta nîzam daxilî ya yekîtiyê nivîskar a. Yanî ew şirûtê wê ne ku bi tebqên wê belkî ribek ji wan nemîn. Ji wan nivîskarê heyî. Wilo. Ebedin ê min Vî rengî dibînim yanî gelek ji wana ne nivîskar in û ne bingeha çandê cema heye ne seqafiyê heye ne wek gavkadî me got yanî heta xwe helbestvan hesêb dikin wek ew meselek heye dibê yekî helbestek nivîsî bû çûda helbestvankî mezin ku helbestayî xwend xwend ku tarî giriya û difikirayî de ku helbestayî gelkî xweş e. Ew saet Çima digirî yanî hew qebl li helbestan xwest got na wallah ez li ser helbestê digirîm got ew ev ecêb aniye serê wî. Belê. Gor te da xuyankirin eger em veger nîzam daxiliya wan yekîtiya riba wan namîn nivîskar tê de sê ribê wan jî ne nivîskar in. Em bêjin yekîtiya nivîskarên Kurdistana Sûriyê got endamek jê yî ev nîzam daxiliya wê ev çi te got ser wê jî Tabiqe na tabiqe. Ser wê jî tabiqe ye, ser xeyrî wê jî tabiqe ye. Ez ne wala Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriye de mana tu zê eybê wa veşêrim na. Taban ser wê jî tabiqe ye, ser terefê dî jî tabiqe ye. Xwe ev çi nîqaş nekirin di civînê xwe de wa pêşniyar nekirin wek bêjin em li moxilê xin, li xirbalê xin, li bêjingê xin nivîskarê êk nivîskar bi erê nivîskar e em wî bihêlin ê din jî em wî endametiyê ser rajneyê. Nîqaş nebû ev yeka hanê. Ev mesela hene gelek cara nîqaş dibê û nîqaş bûye û berî ku ev di yekîtî çê bibin. Lê zehmet e weke ev weke eyn mesela siyasî bi ser nakeve. Bi ser nakeve yanî. Ji ber her kesek xwe dibînê yanî kiyanek xas no her kes gereke weke wî bikê. Her kesek sewan mecalê siyasî de bê, mecalê rewşenbîriyê de bê, her kesek xwe dibînê wek ew kiyanekî xas e û gerek e û hemû tiştî zanê û gerek hemû tiştî weke wî bî. Li gor piştî yekîtî her du yekîtî ji du cuda bûn. Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Ev bên cuda bûn, ji hev bela bûn yan jî her kê ji xwe yek keyanek çêkir li halê xwe. Wek pêşbirkeke di navbera her du wat çêbû. Her kesê ku karibe zû zû hejmara endamên xwe zêde bike ji her du yekîtiyan. Ev yekaya rast e. Bi tekîd. Ser çi astî ew qebûl dikirin? Bi tekîd ji bo ye ew bidine xuyakirin ji alemê re meselen her. Dibêjin hinek yekîtî hene ji van her du yekîtiya endamê wan hineke astê ziman dixwendin û ew kirine nivîskar endametî dan wan. Ê wela zanê çawa aniha di Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriyê ya ku taban piştî vê parçebûnê çêbûye ez karê wayî ku Rojane ku pêk tênin û heya îdarî û ez dûrî vê meselê me yanî ême heta ez mu'temer jî hezir nebûm. Esbabê bêhtir piştî ku parçe bûn ez hazir jî nebûm. Ez talî bi talî yanî wek endamîtî bê ku ez îşê xwe ji mesailê nav wayê ê kar û ê rêvebirina vê yekîtiya hene ez îşê xwe jê nayênim. Bes ev mesela qebûlkirinê û ji bo her keskî bidê xuyakirin û adedê wan e û nivîskarê bi wan re bêhtir in jê dî. Ev heye yanî. Çêbûye. Heye li cem her du terefa û cem Behs her du terefê sereke dikin anka ji xwe ê behs ne. Erê kesê dî hene jî mesela ev yê resmî yanî her du terefan. Li gor agahiyan îro semînerek te li Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriyê hebû semîner û te ew semînera hanê bêjin te lixwe kir yan jî te paş xist te eciland sedemê çi bûn? Bi zelalî. Bêje te hesa meseleke me li derveyî vê bernamecî me behs kir ve te Mamoste ji bo rewş zelal be rewşa rewşenbîriyê û çandê li Rojava ji bo em nas bikin heta çi astê nizm e bi rastî ez bêjim ne tiştin Ne fikir yanî. Ez dixwazim rewş zelal bi xweşik. Yanî her semînerekê pêşkêş bike heft endam hazir bin yan jî şeş mêvan ew jî ne mêvan bin endamê yekîtiyê bin. Ev dibi semîner wilo ma. Ênê ji xwe mesela ev bû yanî. Her du yekîtî ez bêjim yekîtiya jî ne kêmî hatin vê nihanê. Ji alî endaman ji alî semîneran ji alî tiştêk li dar dixîne. Kesa amade nabe. Sedem çi in yanî? Belê. Kar jê re nabe yan jî wek bê Wê kêm vê tevgera han kêm dibînin, rewşenbîriyê kêm dibînin yan jî ê nivîskarê têk vê semînera hanê bide. Yanî sedemê wan çi ne ez nizanim. Dixwazim nas bikim. Ê wela sedemê wan çi ne û bave girêdayî ye bes ê me wek ev semînera ku te behs kir me berî ku me bernamej me behsa vê nekir û te kira du minê pirsa de. Ê me wek dîtina min yanî semîner Ew jî karekî rewşenbîrî ye û belkî her kes nikare semînera çêbike û muhadara bide. Ew kar heta ku pêk bê gereke bi serketî bê. Heta ku bi serketî bê gereke kedek di ber de bê kirin. Ew terefê ku pê dirabê û semînerê hazir dike Dawa ji gelek kesan re bişînê ji ê ku îhtîmamatê wan e ser meselê çandî heye û ser meselê rewşa rewşenbîriyê heyî gerek e dawa ji wan re here û hazirî jê re bê kirin ji bo ekber adet hazir bibê. Dema ku min dî ku ev kar nehatiye kirin me eciland teban min negot min lexwe kir min got kengî hûn hazir bûn û Û kedek jê re hate kirin ez hazir im jê re. Birêz Naîf Cibîro di Kongreyê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriyeyê de beşdar nebû. Tev gol gornek agahî mansibê Yekîtiya Serokê Yekîtiyê Serok Serhat ard kirin jî yan alîkarî pê re bê kirin no mansibekî bigire lê tev wilo jî beşdarî vê vê kongreyê han nebû. Çima? Çima Dema ku ew yekîtî berî ku bibe di yekîtî û bi riya ast navçeya Wezareta Seqafê û di nav me de diçûn dihatin û nakokî di nav me de hebûn wek berî ku bibe du bes bibû weke du ferîqa. Bêhtirê xwe ez ji terefekî ve ez wacihê de bûm. Ez ji terefkî ve bûm, Dilawirê Zengî ji terefkî ve yanî û heta giha dereca mixabin yanî giha derecekê ne baş ku pevçûnek jî nav min wî de derket. Mixabin. Ha. Û giha dereca ku qutbûn çêbû ev terefkê de çû ev terefkê de çû vana mesela xwestin kongir çêbikin. Yanî ême dema ku ez neçûm jî Ez ji bo ez bidime xuyakirin bera her kes zanibê dema ku heta ew meşakil ji wextê derketin ê min negot li mensibkî de digeriham. Yani ne el cihekî ji xwe cihekî ji xwe re digeriham ez bibime serokê Yekîtiya Nivîskara ya bime endamê komîta birêvebir ve yan yanî el cihekî ji xwe berê yek bana bera ez udwekî Wek ey udwê vê vê yekîtiya hebene. Dema ku neçû sêrî bi rastî ême wek dilê min jê şikest yanî û û heta dema min got ez nayêm jî ez di wê yani wê behwerî de heta inu ez nebime udw jî yanî ez teleba xwe jî neqedimîn. Yanî piştî mu'temer çêkir û salek jî ser re derbas bû nû taban dîsa ji min hate xwestin min got ne mişkile ye. Me wek endamîtiyê min qebûl kir. Wek endamîtiyê. Ta çi astê tu geşbînî ku yekîtî di navbera her du yekîtiyên nivîskaran de çê be? Ji xwe em her du her du yekîtiyên nivîskar em behsa ê nakin. Ji ber navbera van çê bû ên jî wê çê bibe. Tu geşbîn î? Ez nabînim ti hêviyê nabînim. Kengî tevgera siyasî bû yek ew jî bine yek. Hêvî tune ye. Eger li hêviya tevgera siyasî bin ew nabin yek. Tevgera siyasî wextê nabe yek ya rewşenbîr e jî nabe yek. Bes erkê wan wek berî demekê ji xwe Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê bikî wek projeyek wê hebû nêzîkirina tevgera Kurdî. Belê. Belê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûrî bi wek mubaderekê rabû di neqeba her du terefê siyasî Kurdî de tevdem û enkesê Taban mubadera wana tişkî baş e yanî bînim baş e heta welew ku bi ser jî nekevê bes weke dibê muhawele jî wextê ku muhawela karekî bikî karekî baş bi ser jî nekevê ew jî tişkî baş e ne xirab e. Gelek rexne li wan hat kirin ku pêşî herin xwe bikin yek. Li ser Facebooka û rûpelê Facebookê Yekîtiyê Nivîskarên Kurd û Roşenbîrên Kurd got pêşî xwe bikin yek û dûra ke hûn karibin hûn her dem tevgera Kurdî qîmetê we hebe, wezna we hebe li we guhdar bikin. Lema hûn xwe hûn nebin yek bi xwe wê çawa li we guhdar bikin? Bi tekîd got yanî rexin di cihê xwe de ye. Rexn cihê xwe de ye lakin ne heta bi dawî. Yanî heger ku ez Ez nikaribime yek ku tiştekî ku ez karibim tişkî baş jî bikim ez wî tiştê baş nekim heta ez bime yek. Yanî yekîtiya nivîskara aniha em canibê yanî ew weke dibê nuqatê reş li canibê wî dibêjin bes ne hemû kesê di yekîtiya nivîskara de jî însan ne ne baş in ya wela ne nivîskar in ya wela Biraz hikûmeta mecbûr şer heye helbet. Aha ya nego yanî ne wela Helwestê wê kurdiyetê û û netewiyetê li cem wa tune ne hene yanî di nav de hene û dilşewatên û û û hewl didên û hewl didên û yanî ew kesê ku wextê ku ev tiştê hel cem wa hebê nikarê vê bikê vê yekîtiyê ha bikê yek. Li îro karê gaveke vî rengê bavê jê di mesela Êşeke kurdî heye yanî xwedê got karibê gavkê divê dijî bavê jî heta muhawelekê tê de bikê ew jî jêr tê secilandin yanî ew jî tişkî îcabî ye baş e yanî. Ev pirs teman ser televîzyona ronahî hate kirin. Bi rastî yanî ew kesê ku çûbûne ser televîzyonê belkî du kes bûn. Ma bi destê we ye ku bi destê we bê mimkûne sibî yekîtiya nivîskara bikine yek. Bi sedan e ew bi dehan e ew bi kesê nivîskar hene ku heta yek dixwazê deh xira dikin. Ev nelihevdûkirina han, ev dûrbûna han, ev sarbûna di navbera yekîtiyê nivîskaran de û nelihevkirina wan nabîne gunehek yan jî şaşiyek dîrokî ye. Pêşerojê de bi nifşên bên wan bihasibîn ser bisekinin. Divê çi kar wê çaxê bêjin bersivê bidin. Bi tekîd. Rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedar, partiyê kurdî, her kesekî di vê civaka kurdî de mesûliyeke wî heye û wê dîrok wê hesabê ji teva jî bixwazî. Wê hesabê ji teva jî bixwazî. Ino yekîtiyê nivîskara hebûn çi kirine çi nekirine wê tevê bê nivîsandin. Çi kêmeyî kirine, rola xwe nerabûne, wê tev ser wayê bê secilandin wê ê gotin. Dema pêş de ecyalê ku bên wê wê dîrok wê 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 binivîsênê. An mesûliyeka tarîxî ye yanî. Dema ku bi rola xwe narabin û nikarin mesûliyeka gunehekî giran e tê kirin. Giran e. Gunehekî giran e tê kirin. Dibêjin nivîskar wijdanê gel e. Guman dikim dirûşma Yekîtiya Nivîskara Yekîtiyekî ji wan yekîtiya bû. Hatin bang dikirin û nivîskar û ji danê gelê xwe ye. Nivîskarê Kurd li Rojava û Kurd bi tevayî dikarin bi rola han rabin, rola wijdanê gel bin. Rewşenbîr wijdanê gela ev gotin dema hatiye gotin ê ku nivîsiya gotiye wijdanê gela maneke wî kûr heye. Helbet. Maneke wî kûr heye û û ev gotin di cihê xwe de ye bes ser kê tê gotin. Çima hatiye gotin? Wijdanê gel e ji ber ku rewşenbîr ew e ê ku dîrok xwendiye, ê ku tarîxa miletê xwe xwendiye, tarîxa miletê dijminê xwe xwendiye û nas kiriye çawa ew bi ser neketiye, miletî bi ser neketiye û maye bindest. Ji bo vê yekê jî pêşeroja pêşerojê dibînî. Paşeroj dîrok nas kiriye û pêşerojê jî dibînê û ya rast nas dike gereke kar bi çi rengî bê ji bo pêşeroja miletî xweş bê. Rewşenbîr ku dema ku di wê astê de bê, dîrok xwendibê û xweşik fêm kiribê û pêşerojê bibînê ji xwe hinganê nakeve bin rola ti terefê siyasî de û wêya wijdanê xwe bêjî. Wêya ku wijdanê wî dibêjî ya ku wijdanê wî weka wijdanê hemû gelê wî ye. Êş û azarê miletê xwe yê bêjî. Ji ber ku hinganê bi wê xwendina xwe bi miletê xwe re ye. Û ya ku ji salihê miletî wî re wê bêjî. Bes baweriya min de ev tiştê ha îro pêk nayê. Ez guman dikim telîfonek min re heye. Elo. Elo. Êvar baş. Êvar baş. Serçava. Ez babê Samiya me. Serçava gilkî bixêr. Xêr serçava. Wellahî niha min hisa we kir. Belê. Û ez ê yanê te dilê we bêjim. Fermo. Ku mecal hebe. Tu ji ku diaxive? Ez ji Qamişlo me. Serçavê min gilkî bixêr e. Yeqîn bike. Yeqîn bike. Ser yekê te Kurdî ku niha ez ê bêjim kehrebe ku tir biqetiya. Va min şem'a daniye. Belê. Saet xweş. Xewna me bi xêr bê. Bi xewnek dîtiye. Alo. Belê pir em. Xewna me bi xêr bê. Belê xêr be. Ez ê ya ewil bi erebî bêjim piştî kurdî ye. Ena mu'min bil-wucud el-kurdî و بالمستقبل الكردي رغم كل ما يطفأ على السطح من قتال وتناحر ظالم. Birêz bavê Samiya bes ji kerema xwe re dikare a kurdî bê ji ber dema me kêm bûye em dixwazin a kurdî guhdar bikin. A kurdî bes me re. Tibe kurd bûbane yek. Belê. Hê ez sax û ez nemirî. Min dîtibe bi çavê xwe ber çûba nêvî ji vî emrî. Belê. Gelek weke min dixwazin tiştek bi destê wa nayê. Ev 10,000 sal dijmin ber me dilîzê me li bîra wa nayê. Kurmê darê ji darê ye. Kesek nayê kesek nayê rayê. Ekîd dijmin naxwazê. Weke gur meha zeîf dineqînin direvînin. Nahêlin em bibin yek. Nahêlin em bibin yek. Dibê heke Kurd bê go bibin yek û em ê hilênin ji vê dinyayê. Ber Kurd jî nêta xwe safî kin. Negerin menasiba û sekretêra û zeemayê. Her yek berqerara wa bi destê wa bê. Kurdistana delal bavê bêjin deyn pêşiya çavê xwe. Bi rastî û xebatî û tiştê kevin bavêjin ser milê xwe û tiştê çû nedin dû. Wê dijmin wî wextê ji bo bitirsê. Lê ino bû yeketiya bi rastî ji dil û nêtê safî û Xwedê Teala têklî bidê wa ji Rebbê banî û wê xewna me bi cî anî û xwîna xwîna me û dilê me anî safî. Xewna te xêr bavê Samiya dest xweş saet xweş spas bo vê helwesta han ji bo van hestê han ev ê germ. Belê spas dest xweş mêvanê delal spas serçava xêr û xweşî hatî. Xewna te xêr bavê Samiya derbarê tevgera Kurdî de û Yekîtiya Nivîskarê Kurd e. Birêz Naîf Şpîro dema me jî kêm dibe hino hino. Yekîtiya me nivîskara hemû jî navê Kurdî ser e. Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê, Yekîtiya Nivîskarên û gişt navê Kurdî pêv tên kirin. Û piraniya endamê wan bi Kurdî nizanin dinivîsîn. Li vê yekê çawa dinare? Çawa dinirxîne? Ne şerm, ne kêmasî ye. Yan ji ber navê Kurdî ye tê ser rajnê ye yan jî divê çawa be? Ê çi bêjim mesela rewşenbîrî tekîdê me ez mesela zimanê Kurdî ji xwe gerek ez zanibin. Eleqel zanibê Kurdî binivîsînî. Yani evna Madem ki Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana, Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriye ya Nivîskarê Kurd Kurd e li Sûriye. Şert û mercê wan divê berhemên Kurdî hebin. Bes belkî mesela ême bi xwe berhemê mî bi Kurdî tune ne yani. Me bi Erebî nivîsiye, me bi Erebî xwendiye ev ne karibê xidmeta gelê xwe bikê. Nexem bes bera navê Kurdetî ez dim qey mirov Ew jî wek mesela Partiyê Kurdî me ji xwe re kerem ke mezin li Partiyê Kurdî bê çiqa navê wan mezin in. Hemû partiyê Kurdî sih 40 partiyê Kurdî çêbûye her partîkî tê ji navê wana ji ji navê ehzabê li Amerîka û Brîtanya wana meztir in. Li Yekîtiya Anka Rewşenbîrên Kantona Cezîre navê Kurdî ser raşt nê ji ber xeyrî Kurda ji nav de hene û ne şert ki merc ki bingehîn ku zanim Kurdî yan jî zanibê berhemek wî Kurdî hebe. Ez vê yekê dibêjim. Di heman demê de mamoste hema heman çerçoveyê de gelek rexne li Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê dibin ku tî endamek ji wan e. Dibêjin Seroka Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê Kurdî nizan binivîsîne. Yan jî berhemê Kurdî tune ne. Mamoste niha min got ême Wek serok ez dibêjim a endametî belkî mero hinkî karibe derbas bike. Bes wek serokê yekîtiyekê Kurd, Yekîtiya Nivîskarên Kurd û Kurdî nizan bin dibêjin nizan binivîsîne. Gelek rexnerê bûyî di vî derbarî de. Seroka Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûrî taban ew Saya me jêr rêz û hurmeta me jêr heye. Rîwayet nivîsîne. Belê. Çîrokê jî nivîsîne. Erê rîwayet çîrokê erê. Belê. Wela bi Kurdî zanê binivîsîne nizanê binivîsîne taban ez bi xwe nizanim ka dinivîs zanê nizanê. Û ew kesê ku dibêjî jî belkî ew bi xwe jî nizanê ka zanê binivîsê yan na. Bes ê min dîsa wek niha min got min got va ê min bi xwe ez berhemên bi Kurdî tune ne bes ez bi Erebî nivîsinim. Min camia xwe min bi Erebî xilas kiriye bes ez zanim Kurdî binivîsim. Nivîsandinê û tîpê Kurdî û ez zanim binivîsim bes ti berhemên bi Kurdî tune ne. Ez bi xwe ez dibêjim ku yek karibê berhema bi Kurdî binivîsî ji xwe ev tişkî her hêja ye. Bes ew wela şertek esasî bê ez bi xwe dibînim ev belkî şeştîk bê yanî. Jixwe mebesta me ew got ya wî şertê han rajneyê yan jî. Ez dibînim wextê ku bibê şert in wela yek endamê Yekîtiya Nivîsê bê berhemkî Kurdî hebê belkî ev şeştî bê yanî gelek nivîskarê mezin hene. Berhemê wan ne Kurdî ne. Berhemê wan Erebî ne. Berhemê wan bi Erebî ne yanî. Belkî ew daîmen em li hiceta digerin em rexnê giran li hevdû bikin em hevdû pê biêşênin. Ev jî dînim belkî ne rast bê. Em rexne li bikin ji bo hevdû xurt bikin, em şiyar bikin. Nivîskar Nayef Çipîro rexneya herdem li rêveberiyê dike, li listeya çandê dike wek me berî demekê di xelekeke taybet dît nivîskarên Kurd dike li Rojavayê Kurdistanê. Gelo birêz Nayef tu xwe dibînî nivîskarkê azad bi ramana xwe bi helwestên xwe yan jî hîna ketine wê asta azadiyê di nivîsandinê de? Bi rastî ji xwe wextê ku yek bê wela ez gihame vê mistewayê ez dibêjim belkî newekî ji xurûrê bê û ez dibêjim kesek ji me negihaye wê ne û ez yek ji wa me jî ê ku ez negihame wê vê mistewayê. Aristo digot kesî wek Aristo nexwendibû. Ebul felsefe yani bavê felsefê ye. Ji ber ku hingî xwendibû taliya wê ne got ku ez tişkî nizanim bes tişkî tenê zanim ku ez tişkî nizanim. Ew çi tê zan? Ne tişkî nizanim. Ez tişkî nizanim bes tişkî tenê ez zanim ew jî ew ya ku ez zanim ku ez tişkî nizanim. Bi rastî çiqayek bixwînî ilm wek behrê ye çiqayek bixwînî û çiqayek binivîsînî ne nuqtekê ji Rewşenbîriyê û ji çandê û ji ilim naşekilînî. Em em muhawele dikin yanî em jî karibin em karekî bikin ku welew nuqtek ji ji behrê bê ya ji çem bê behr gelkî mezin e ku em karibin fêdê li miletê xwe bikin û çanda kurdî bikin. Em di wê hêviyê de ne ku em hê jî karibin ya heta ke weke dibê Xwedê alîkar bê me re em vî karê ha bikin. Temenê dirêj. Sağ ol. Dem dibêjim di deqa mane em ê pirsekê bikin belkî pirsa dawî be em ê hindekî nêzîkî siyasetê bin. Gelo ev kesên ku di saziyên rêveberiyê de taybet saziyên rewşenbîrî çandî de muehel in guncaw in bêjin cihê minasib de ne yan jî îtîbarat wan hen wan datînin. Xwedê ê ku di wa saziya de kar dikin belkî 100% cihê wî cihekî seh bê. Bi hewriya min de ekterê wa bi şaşitî hatiye. Ka îtîbarat û esbab çi ne? Ji ber wilo jî gelek şaşitî derdikevin. Ev na li belkî ser televîzyona ronahî jî min got. Min got çêkirina saziya ne tişkî şaş e. Bes bi rêvebirina wa bi rengekî şaş tê kirin. Yanî kesê akadîmî, kesê exsaî, kesê ku zane, kesê ku ji wî karî fêm dike. Kesên têne danîn di wa saziya de bî ku ne karê wa jê fêm nakin ji ber wilo şaşitî jî derdikevin. Em hêvî ne ku lêvegerek li va mesela çê bibe û û timam ev saziyê ha û ev karê ha timam serkeve. Gotina dawî. Gotina dawî spas ji bo Radiya Bûyer û spas ji bo endamê hemû endamê Radiya Bûyer û karekî hêja dirabin. Bi rastî cihê spasiyê ye û cihê îhtiramê ye û rêzgirtinê ye û ez hêvîdar im ku hûn hê jî û hê jî bi ser kevin û heta hûn astene ji wilo hê bilindtir jî bibê radyo jî bibê televîzyon jî û Ev gotina dawî spas, ev gotina dawî ji bo kesên bûyer bû. Gotinek dawî ji bo nivîskara û rewşenbîra jî em dixwazin. Ser ez gotina dawî ya ku mademkî derket mademkî derket ji îtarê radya bûyer hêviyê mî yê ku ji dil û can ez hêviya serketinê ji miletê xwe re dikim. Hêviya serketinê îro Bi şikestina hêzê tirka dikim li ser bajarê Efrînê û ez hêviya stara Xwedê û alîkariya Xwedê ji wa şervanê YPK û YPJ di çeperê şer de li Efrînê û ji vir bigire heta bi Efrînê ez hêviya min herî mezin ev e ku ew bi ser kevin û hêviya min ji çi kesê rewşenbîr û nivîskar û çi kesê ê ku xwe dibînê Xwedî vê netewe heye ku hişyar bibe û li xwe vegerê û û tiştê ku tê ser milîna bi erkê xwe re bê ji ber ku îro em demeke dîrokî re derbas dibin. Rast em ji bo hêviya hanê ne. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz wisa em digihêjin dawiya xelika xwe ya îro ji bernameya Wêjename me re bû nivîskar û Lêkolîner nivîskar Nayif Çipîro spasiya wî dikin. Her wiha me re bû li ser kontrolê Darîn Hesen û li weşana zindî di Metin Ramadan û li pişma yekê Qadir Egîd ta xelekek nû û bernameyek nû û mêvankî nû her bimîn şad bextwar dema we xweş be.